Dema we xweş bê guhdarên Hêvî FM yên hêja, di xelekeke nuh ji koşeya nûjdar em ê bi hev re bin. Mijara xeleka îro li ser Hebb Şebab yan El Ed yan Pirzik yan El Buthûr û bi gelek navên din tên naskirin. Û ev pirzik dibine cihê aciziyê li cem xwediyê vê kêşeyê û çareserkirina vê kêşeyê demeke dirêj distênê ta ku mirov jê xilas bibe. Û gelek nûjdar dibêjin ku hirmonat roleke mezin dileyîzin di çêbûna van pirzika de û bi taybet li cem gênca û herweha gelek jin jî ev kêşe li cem wa peyda dibe di fetra hemil de. Û dema çareserkirina Hebb Şebab didomîne bi dirêjahiya çend meha ta çend sala ta bi temamî çareser bibe. Û eradê Hebb Şebab ev in. Hebb Şebab yan pirzik li ser rû derdikevin û li ser qirikê û li ser pişt û milê mirov, ji ber ev dever ji laşê mirov gelek xidet dihniyê tê de hene. Û Hebb Şebab bi gelek renga derdikevin, weke, pirzikne serê wa spî yan jî serê wa reş û yan jî gelek cara derdikevin wek pirzikne sor û edab tê de heye û dema dest digihiyê de êş çêdibe. Guhdarên hêja sedemê çêbûna va pirzika sê sedem in. Yek jê gelek şehm yan duhin ji laş derdikeve yan jî xelayayê mirî di giyanê mirov de tenbîhê didine giyanê mirov û bi sedema vê yekê pirzik derdikevin. Sedema siya ku cerasîm di laş de zêde dibin. Û riyê çareserkirina vê kêşeyê gelek in, lê ne di demeke nêzîk de encam didê û tim didomîne di navbera çar ta heşt heftiya. Û nûjdar yan merhema didin yan jî hebika didin. Û gelek riyê dî jî hene wek îlacat mewdiîyê weke benzoîl peroksîd, salîsîlîk asîd û hemd lîktîk. Ev mewad baş in dema ku pirzik sivik bin. Guhdarên hêja çend şîret hene ji bo parastinê ji va pirzika, weke ku ew deverê me anîne ziman ji laşê mirov du cara di rojê de werin şiştin, her wiha ji keçika re gelek make-up pêwîst e newê bikaranîn û berî wextê razanê jî pêwîst e ev make-up were şiştin û her wiha pêwîst e cilê fereh werine li xwe kirin da ew cil bi laşê mirov ve nemênê û hesasiyetê çênekê û bi sedema vê yekê pirzik derkevin û tim piştî sporê divê laş were şiştin. Guhdarên hêja, em bi hêvî ne ku we hin sûde wergirtibin ji va zanyariya, heta rojeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.